Edlaya Xwedê û Xwedanê me Îsa li we re be. Gelî temaşevan û guhdarvanê hêja, sa jî xwişk û birayê min e delal. De werin em berî her tiştî bi kûraya dilê xwe bêjin şikir Xwedê re. Bo navê roja îroyîn wekî Xwedê daye me em wî diha bînin û dîsa mecal da ev civata tê kirinê wekî xebera mizginiyê dîsa bê danasînkirinê. Şikir Xwedê re çimkî Xwedanê me xweş tê gava em her halî de û her gav em razîbûnê didine wî. Bira navê Xwedê pîroz be. Xwişk û birayê min e delal. Em dibînin û dibihên wekî her tişt hatine dadanê. Dikanêt mezin e kincfirotanê hatine dadanê. Xwarinxane hatine dadanê. Rê dirb hatine dadanê. Şayî paş ketin. Yêt ku wekî kereker çûn bûkêt xwe anîn. Yêt ku wekî şayêt xwe paş xistin. Bira Xwedê bide xatirê navê xwe. Ewan gulana bextewar bin, ewan şayana miyaser bin. Ewan gulana bibine gulê Xwedê nasê dayê Xwedê ser wan be. Lê şikir navê Xwedê re wekî xebera Xwedê nehatiye dadanê û hê zaf tê danasînkirinê nava temamiya dinyayê û hemû mileta re. Bira navê Xwedan pîroz be, bimbarek be gudarvanê hêja. Zemanê Îsayê Nûranî de gava Îsa keremet dikirin. Keremetê wî cimetê didîtin û bariya xwe Îsa danîn. Ew qenc bû ku wekî bariya xwe Îsa danîn lê bi wê yekê Îsa dîsa ber dilê wan de dihat temî û soz wan re digotin. Îro wekî em dibînin çi ku qewimiye, ew dengê nexweşiyê jî ku bela bûbû, ez bawer dikim pê van rojê axiriyê ku mizginî hate danasînkirinê, ji hemû mileta jî geleka bariya xwe Xwedê anî, fikrê xwe de hişyar bûn, Lê Xwedan wan bawermendan re sa jê ez jî tevî wan ku me re aha dibêje, Heger hûn ser hînkirina min bimînin, awa gotî, heger hûn xebera min e ku dibihên, bawer bikin, dilê xwe de xweykin û biqedînin, hûn ê rast şagirtê min bin. Hûn ê rastiyê nas kin, rastî wê we aza kin. Lema ça îro hate elamkirinê gotinê wekî gelek rojî ne, gelek bi xema hatine ber Xudan. Ez xaxa jî dixwazim wekî tevî wan bim, wekî em bi dua dirozga hewara xwe Xudanê herî zor de bikin. Bira Xudan dengê me bibe rem û keremê bike. Û lê ew Xudan rem e ji me her kesî ne dûr e xwişk û birayêk min e delal. Çimkî rojekê padşak kincêt xwe diguhêze xwe terkelpas dike wekî kes lê naz neke divê ez herim bajêr yekê bigerim kala dîna xwe bidimê de çimkî çika cimeta welatê min de dijî hindava min de çi difikire halê wan çi ye ça dijîn ça derbas dikin. Padşe wî cureyî xwe diguhêze, derdikeve bajêr, digere. Gava derbas dibe, deng dibê xwe nêzîkî wê malê dike, dîna xwe didê da wê xweyê malê dua dike. Guhê xwe dide ser xweyê malê dibêje, Padşayî xweş be, padşayî xweş be, ez halekî teng dame. Bira dilê te bê gihastinê, rem têkeve dilê te, wekî tu alîkariyê min bikî, ez evî derecê teng de wekî halekî giran da me derkevime fireqetiyê. Padşeh ewî dua wî merivî dibihê, divê baş e, qenc dua dike, wek sena lazim e ez alîkariyê lê bikim. Gava ji wê malê hinekî dûr dikeve, nêzîkî mala cînêr dibe, mala cînêr jî dua dike. Li mala cînêr de Ew cînara hin Xwedê bawar bûye, ew cînara hin jî Xwedê nas bûye. Lê ew cînar jî halekî giran da bûye, halê wî jî halekî çetnayê da bûye. Lê ew cînar her gav her tiştî da razîbûna xwe Xwedê tîne û hewara xwe Xwedê dadixe. Xwe min kurtê wekî ez çi kealî da me eva gişt şaşiyê min in wekî wede da min temiyê Xwedê teribandine. Wede da gura Xwedê nekiriye. Min ji Xwedê şîret hilnedane xa serî xwe ça xwastiye jîtiye û min gelek çetnayî nava emrê xwe de xwe re pêş daniye û ew meriva ha diha dike. Lê niha Xwedêyê me, Xwedêyê mezin, qewat û xof. Xweyê soz û hiba amin. Bira ev hemû talî tengê min li ber çavê te hindik kifş nebin. Lê belê her tiştî de jî çi ku hate serê min, tu rast î Xwedayê min bîna xwe teng nake, gunê xwe nas dike, tu rast î çimkî tu ser amîniyê bûyî lê ez ser neheqiyê. Dixwaze bêje wekî ew soz û peymana ku min tevî te girê da Xwedêyê min. Min ew peyman û soz teriband nava jiyana xwe de. Lê tu her gav aminî û ser wê aminiyê jî mayî. Evê dayê li ber Xwedê dike, padşah evê daa wî jî dibe. Cem xwe difikire divê va ez ê herim ew merivê ku pêşiyê daa kir ji min xwest ez ê alîkariyê wî bikim. Lê hila ka binêrim ev ê çi coreyê Xudan alî vî bike. Padşe diçe herema padşê, gazî wekîlê xwe dike, divê derdanekê bîne binê wê derdanê zêra têkê de, ser wan zêra xwarina pelav têkê de bive bide filan malê, bide filan kesî. Wekîl ça gotina padşê tê gotinê, wekîl weke gotina padşê dike tîne dide wî merivî. Ew meriva ew ê derdanê wê xwarina pelavê divîne hildide ser dixwe divê min çi ji Xwedê xwest e çi ji padşê xwest. Padşê çi min re şand. Hinekî dixwe ya ser ya binî jî dive dide ew cînarê xwe yê Xwedênas Wekî ew jî halekî teng de bûye. Derbas dibe ê pêce wext, padşe dîsa dixwaze serîkî bajêr xe, xwe terkelpas dike, xwe diguêze kincê dixwe, gava tê bajêr diçe nêzîkî wê malê dibe, dîsa ew merivêt ku wekî pêşê ji padşê dixwast, dîsa hewara xwe padşê datîne. Divê padşayî xweş be, padşayî xweş be, remê min bike ez desteng im. Padşa xwe gastî bîya nêzîkî wî dive divê tu çi dixwazî ne padşê cara dinê te ra komek şand alîkar da te divê rast e min çi xwastibû şand min çi xwastibû ew neda min çima divê derdanekê de pelav dagirtibû anî da min lê divê te ça kir divê min ya serxwar ya dinê bir da cînarê xwe padşe divêje rastî Xudan dide ew merivê ku wekî ji Xwedê xwast, Xwedê ça da wî. Rast e, bi destê min hate şandinê, lê min neda wî, Xwedê da wî. Lema nivîsare Kitêba Pîroz de gudarvanê têja, Ji afirandina dinyayê hetanê roja îro em dijîn. Xudanê me hunurê xwe yî nexuya, awa gotî qudreta xwe ya heta hetayî û xwedêtiya xwe bi afirîna daye kifşê û zelal tê dîtinê tu kes nikare cabê bide. Em dîna xwe didê de wekî Xudanê me afirandina dinyayê de û hunurê xwe da kifşê pê wî padşahî çi ku merivêt ku bariya wî ser Xwedê hebû xwest Xwedê bi destê padşê jê re şand. Lema ez îro dixwazim wekî em hemû jî bariya xwe daynin ser Xwedê, ser xebera wî. Ça Mizginiya Markos da nivîsare divê bawariya we bira ser Xwedê hebe. Bariya ser Xwedê ewa ne ya zara ye. Bariya ser Xwedê ewa ya dila ye. Lê Xwedan pêşê dila divîne, paşê caba dayê me dide. Loma îro wekî xemê we gelek mezin in. Birakî me yî delal ha digot. Digot nebînin wekî xemê we mezin in. Û nesekinin nevêjin Xwedê xema min gelekî mezin e. Lê xemê re bêjin Xwedê me gelekî mezin e. Gumana xwe bidine ser Xudan Afrandarê erd û ezmên. Çimkî ewî îsa em his kirine, ne ku tenê zar got, şixul da îzbatkirinê wekî Îsayê Nûranî ber gunehêt min va û ber gunehê te va şande dinyayê ça berxê qurbanê ku îro li ber bavê sekine Tobekirinê mecalê dide me wekî em hemû jî rast bifikirin ser hişê xwe de bên. Bira dayê Xwedê ser we be xwişk û birayê min, em ê niha bi dua dirozga bêne ber Xudan û evan xemê xwe bidine ber pê Îsa daynin, bêjin Xudanê me, tu mezin î, xemê me biçûk in, tenê tu dikarî wewan tengî halekî giran de me derxî fireqetê wekî em te re xulamtiyê bikin. Bira navê Xudan pîroz be. Amîn. Birayê Rafî kerem ke.